Ev vîdyoya min ser Facebook dît yekê Kurd bela kiriye min komînta xwîna yanî xelk çiqas şûn de vegeriye bi rastî. Dibêjin ev întîqam e ji we keçê Kurd ê hatî kuştin berî du sal e bawer dikim ji bo desmal. Taban ne kuştin İslam de yanî ne kuştin jin heke desmal xwe nekiriye. Belê gunehbar e bes ne kuştin yanî ew hikûmetê Îranî taxûtî î muşrik kuşt ey hikûmet şaş e. Çi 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 zenb û gunehî desmal heye. Yani weke çawa lazim neye kuştin. Min got berî berî du sala. Belê. Eva cemaetî me bela kirine, cemaetî fesadî, cin ciyan azadî. Erê û ev intiqam û wila pêşketin û wila azadî. Billahî aleyk ana azad wila? Ev azadî ye? Ev azadî tu dixwazî? Ha? Ev Desmal bişewtin azadî ye eva tu dibînî yanî? Ya ez naxwazim bêjim bes kerbûn eva. Em bêjin ha Ebu Xetab dijî me ye. Ya ez hur im, ez azad im. Rexniyeke bikim ez bikime. Ez azad im. Bes xelk îbadetî xelke dike ya. Xelk qedrê xelke digire ji ji qedrê Allah subhanahu wa teala û şerîetî wî pirtir. Wilo azad e yanî. Eva azadiya jin e. Hicaba bişewîte û dismala bişewîtin. Ha? Sarqot bimeşin. Bê desmal yanî azad e. Binêre hicab çi carî ne mişkilek bû jinan re. Tamam. Û pêşketin çi carî ne birût û serqotî bû. Ha? Ez dikim gelek nemûne wînim û we bêşînim. Bes ev ne azadî ye. Tu desmal xwe nakî xwe nake gunehbar e guneh. Bes çima bişewtînin çima wila bêjin çima lazim em bêjin cin ciyan azadî gavanî desmal û niqab têye şewtandin. Çima em lazim dijî cinî Müslüman bibin hetanî bibin cin ciyan azadî. Çi ye ev gotina? Haj xwe walla ev fikra bi rastî fikreke şaş e. Fikreke fesewî ye va cin ciyan fesadî ye. Bila destpêkirina Kurd bim. Ez dijî vê gotinê me. Taban ez Kurd im ez azad im. Rexniyeke bikim ez ê bikim. Mêr ciyan azadî. Ev gotinî cin ciyan azadî malê meriv xira dike. Eger jin bûye wekî mêra xelas. Bûye bavî Mehmûd. Bila rê simêla şî derxîne. Bila re ji xwe re nî îşî giran şî bike.